Lîseyê. Niha riyek kolan e, dûr e, asfalt nekirine, ji wê derê jî qemyonên ku tonaja wan giran e derbas dibin, dirin kanzaya kanzayekê, li wê derê gundî aciz bûne, ne çandiniya wan xêr tê de maye, malê wan hindik mayî hilweşe, dibêjin em hero wek erdêja wanê dihejin. Ka rewşa wan em bînin ser ekranê, rewşa we televîzyonên din naynin ser ekranê bira ku divê ûn xwe ji ber televîzyonê nedin alî. Niha temaşevanê ja ez dixwazim piçikekî behsa vî gundê Qelatê Qelata Bîtlîsê ji we re bikim. Taxa Kacerê ye ev dera hanê, keyayê taxê Selîm Akbudak gelekî aciziya xwe li ser navê gunda tînî ziman. Tozdan dolayı bağ ve bahçelerimiz ve ekinlerimiz kurumaktadır. Camlarımızı açamıyor, çamaşırlarımızı seremiyoruz. Gerek diyaliz gerek başka nedenlerle hasta durumda olan vatandaş evlerinden hapsolmuştur. Pirsgirêk çi ye dema qemyon derbas dibin ji ber ku rê jî û jî dibînin wek şiverêyekê temaşevanêjan nehatiye asfaltkirin ji ber vê yekê toz û tirabelkekê radikin ew toz û tirabeyek jî Dikeve wan mala. Tu rayedar gelo dengê van gundiya, gendê dengê van şêniyên taxa Kacerê nabihîsin xelata Bitlîsê rayedar û şaredarî çi dike gelo di vê meha Remezanê de van kesa aciz dikin, dihêlin ku em bibin dengê wan serê sibê bidin bihîstin û dibînin toza ku radibe bi rastî jî halê wan ne tu hal e, divê şaredariya xelatê îro berî sibe vê meselê çareser bike. Bağ ve bahçelerimiz ve ekinlerimiz kurumaktadır.